Îro qonaxa duem ji gera heştaniya danûstandinê Cenêfê wê bi dawî bê û Stêvan de Mistura wê bi cuda li gel şanda rejîma Sûriyê û şanda opozisyona Sûriyê re bicive. Li gel bi dawî hatina gera heştan ji danûstandinê Cenêfê, hîna proseya veguhestina siyasî li Sûriyê pirsgirêka herî serekeyê ya danûstandinan e û şanda rejîma Sûriyê red dike ku behsa proseya veguhestina siyasî bike. Eger çarenivîsa Beşar el-Esed serokê rejîma Sûriyê bê got û bêjkirin û herwiha red dike ku bi awayekî rasterast danûstandinan li gel şanda opozisyona Sûriyê dest pê bike. Rijdibûna şanda rejîma Sûriyê li ser helwêsên xwe wekû ku Stêvan de Mistura şanderê navdewletî ji bo Sûriyê daxwazê ji Rûsya bike ku fişarê bixe ser şanda rejîma Sûriyê da ku helwêsên xwe biguhere. Ji ber îro nerxandin wê bê kirin. De Mistura berî niha gotibû piştî bi dawî hatina danûstandinên Cenêfê nerxandin ji helwêsên her du aliyan wê bê kirin. Wê demê wê bê xuyakirin kîjan alî astengiyan ji bo destpêkirina danûstandinan dike. û ji aliyê xwe ve Yihya el-Arêdî berdivkê fermiyê şanda danûstandkar ya opozisyonê gote ku ew ê îro pênçşembiyê seleya desthilatê gotûbêj bikin. û herwiha wê tekeziyê li ser cîbicîkirina veguhestina proseya siyasî li Sûriyê bikin. Herwiha Arêdî got jî ku doh rêkariyên hemwarkirina destûr û proseya hilbijartan hatine gotûbêjkirin û gotûbêjiyê gelek erênî bû.